Proje em bêjin ji maxekê û du quban e. Ji ew ê xwe jî gî kelpîç in. Gî herê, gî jî gîşkî ji herê ye. Ji ber çi? Ji ber em çandin û berê jî miletê me yê vê herêmê gîşkî di va xanî wanî de jiyana xwe derbas dikirin yanî. Jiyana xwe tim di xanî herî û kelpîç û û bi xwe çê dikirin. Mabesta me jî ji vê projeyê em him kevniya vê herêmê bîne çandê û him jî em bigine wek muzexanakê. Wek muzexanake ji xiradî kevin re. Vaya him em kanin bi kar bînin ji kilîbê çandê re. Ê didiyan em kanin li pêşî wê niha sekuyak çê bibê li vê derkê. Ew sekuya bînî dêkekî em bêjin bînî mesrehekî. Em kanin êvarê şevbêrkê xwe li ber çêkin. Şevbêrkê xwe li ber çêkin. Em ji pişt re em kanin bibêjin dengbêjî. Şevbêrkê dengbêjî. Hî derbê di hindir de ku qeydeke me hebe, wextê em qeydê dikin. Tu zanî di odê dîn de tim seda hê deng li hev vedigere. Vaya dengê xwe yî girtî ji ew re ji qeydê re pir xweş e. Berî ku va mebnî hane nid milet jiyana xwe tê de bikin, milet jiyanê xwe di van de dikir. Hunermendan, odan, her gundekî odak hebû û dê xwe jî ji axê bûn, ji vê axê ji herî bûn. Û tiştekî din jî em wek çand Pir gotin ji min hatine kirin yanî çira milet xanî çiment û çê dike yanî tu çira herî çê dikî çira axê çê dikî. Em çand in. Çand jî gerek li kevniya xwe vegerê, kevniya xwe ji xwe bîr nekî. Niha ku bînê li ser Girê Spî li Efrînê li Serê Kanî Wextê dijmin êrîş dike, berî gişkî êrîşê çanda me dike. Ewna kî li wê dirkê çito çanda me qir bikin dixwazin, em dixwazin çanda xwe li vê dirkê kevniya çanda xwe ava bikin.